Bi rêjeyeke giştî di ev sala de rêja baranbarînê gelek zor bûye li çavpar û pêrar. Taybetî ev sala ku rêja baranbarînê li sinorê qeza Akrê û nahiyê Darober ve nêzîkî 2000 milîmayê dibarî. Wek rezvan û cotyar gelek me fayde lê bînin taybetî li çavparsa çunke par hişkesaliyeke gelek li deverê hebû. Ev sala rêja baranbarînê geleka baştir bûye, sê car û çar car pitir bûye û qeza Akrê êk li we qeza ye ku rêja baranbarînê geleka baş bûye taybetî li çavpar. Ev ji metirsiya hişkesaliyê li deverê kêm diketin. Ev rike ve em wek seyran seyranî hatîne seyranê li sirûştê Kurdistanê de yanî bi giştî li hemû ciha rêja avê geleka zor e. Li çiyayê tê de xwarê û li ewa gomê ew kaniyê di berê nûke hişik bûy hemû geş bû ev e. Ev rêja avê karîgeriya xwe dê ser werzê havînê jî hebîtin ku pitir av bimînitin û metirsiya hişkesaliyê kêmtir lê biketin. Qeza Akrê ya navûdeng e kirina birincî ev ji dê kartêkirina xwe li ser hebîtin ev ev rêja baranbarînê ku cotyarên birincî yanî pê zerermend nabin.